Weke xabat hebû, xabatekî mezin hebû berî fermanê xabat hebû xelkekî me madehekî hewce bû li minteqê de bi rastî gaz û xaz û ew qut bû xelkekî ew yanî gelekê ew wêhngê li bîa a minteqê wî wê bîê gelek xisar li wan dara jî kir. Niha na elhemdullah em dihefidînin, em hîfadê ser dikin. Welew av li çayê me ava kêm e na na baş e. Bes baranê barana li minteqê de tê û niha em jî weke rêxistin em dara çînin, em zîde dikin. Çi tebîeta a minteqê me divê da tilewet bî a niha jî min got çê nebê em çayê xwe jî diparêzin, darê xwe çî jî parêzin. Av ji ber ava ma minteqê li çayê de kêm e. Bi rastî em ev weke lijnê vê saziyê me teşkîl kiriye em xwe biparêzin ji van tişta. Çi li çayê me, çi li daxilî gundên me, daxilî medînên me, qeda û nahî jî û çi ji bişiriyê jî û çi ji dara jî û çi ji heywanat jî em hemû vê bîayê em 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 biparêzin.